Efrîn temaşevanên hêja roj bi roj hêdî hêdî ji çekdarên ku berê navê wan Artêşa Niştimanî ya Sûriyê bûn, ji Erebên hawirde Efrîn êdî tê valakirin. Yanî êdî li Efrînê namînin. Hûn li vê manşeta me dibîn, temaşe dikin, dibînin 85% çekdar û Erebên hawirde ji Efrînê derketine. Li ser xêrê be. Yanî Kurd vedigerine cihên xwe. Her demê li ser vê ekranê, li pêşiya vê kamîrê ji we re dibêjim, vegerine mala xwe, vegerine cihên xwe. Hêzên emnî yên giştî li şûna wan çekdarên berê, nizanim navê wan çi bûn, Artêşa Niştimanî ya Sûrî, Emşat û Hemzat û grûp mirûpên din bûn, ew derketine dî li cihên wan çekdaran hêzên emnî yên Wezareta Navxwe ya Sûrî biçî bûne. Zanyariyên li ber destên me dibêjin 85% Ji wan ereb û çekdaran derketine, ji Efrînê derketine, vegeriyane cihên xwe, vegeriyane malên xwe. Berpirsekî Wezareta Berevaniya Sûriyê jî bêyî ku navê xwe eşkere bike got, Hêzên berê û bazgehên seytereyên wan çekdaran di nava herêma Efrînê de nemane, hatine rakirin, tenê rêbendeke emnî ya giştî li wê derê maye. Lê tiştê xweş çi ye ji bo me xelkê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî xelkê Efrînê ku Efrînî vedigerine cihên xwe û Ereb û çekdarên li wê derê ku berê destê xwe danîbûn ser mal û milkê xelkê ji Efrînê derdikevin. Herêma Efrînê hin bi hin ji çekdarên ser bi hêza bi navê Artêşa Niştimanî ya Sûrî û Erebên hawirdekirî tê valakirin. Hevterîpî wan jî koçberên Efrînê vedigerine cih û warên xwe û ser mal û milkên xwe, wiha jî hêzên ewlehiya giştî yên hikûmetê cih digirin. Zanyariyên taybet ku ji Efrînê bi dest tora medyayî ya Rûdawê ketine diyar dikin ku tevî hebûna hin çekdaran û erebên hawirdekirî li hinek deveran lê rêjeya nêzîka 85 ji sedî ji wan derketine û vegeriyene navçeyên xwe yên navxweya Sûriyê. Beşek ji çekdar û malbatên erebên hawirdekirî yên ku mane dibêjin navçeyên wan li jêr destên Hesedê ne, lewma ew nikarin vegerin. Endamê Encûmena Xwecihî ya Efrînê Azad Osman ku li Efrînê ye ji Rûdawê re behsa vê rewşê dike. Piştî rejîm ket, piştî rejîm ket ev bû nêzîk çar meh, heya niha gelek şervan, bi hezara şervan ji Efrînê derketin. A niha hinek mane, kêm mane di Efrînê de, ew jî mumkîn e nêzîk bi derkevin. Lê tiştê muhim seytara neman. Seytara di gunda de, navberê gunda de nema, yanî fesaîl şî xwe pê neman. Û ê din iqtîsadiyat jî qerar pê derket. Biryar bê hat birin û nema iqtîsadiyat hebê. Hinek niha niha xelkî nazih di Efrînê de mayî û şervane dimane ê fesayela ê pir ê mentiqê şerqî ne. Yani ê Reqê ne, Dêrizûrê ne, Tabqa ne, wan menatiq ne Bûkemel hewn heya niha hewna mane. Ew jî belkî ji tirsê xwe hene yanî ji ber mentiqê şerqî ferêt Ji wan re xetar e heya niha û nikanin vegerin piraniyê wan. Azad Osman ji Rûdawê re dibêje, ew hêvî dikin ku di demeke nêzîk de malên xelkên Efrînê li xwediyên xwe vegerin. Niha Efrîn bi rastî şervan tê nemane û emn el am ê hikûmetê ew jî bela bûye niha li gunda jî bela dibe lê pir li newahiya û li Efrînê bela dibe. Piraniyê merkez standine û kar dikin. Em hêvî ne rojên pêş ve zêde selameti çêbibe û niha gerek lijnak çêbibe, lijnak çêbibe gi malid xelkê vegerînê jê re. Baweriyê min heta heta medrese, dibistan xelas dibin ew hinek nazihîn mane, ew jî ji Efrînê bi derkevin ber bajarit xwe herin. Her di vê çarçoveyê de endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, PDKS, li Efrînê, Horo Osman ku ew jî li Efrînê ye ji Rûdawê re behsa vê mijarê dike. Çekdar yê girêdayên bi opozîsyona Sûriya ji hundirê Efrîn û gundewarên wê li dervayê Efrînê. Ev demek berî eydê û heya niha jî vedikişin ji Efrîn û ta derin dervayî Efrîn. Lê ê mane li ji wana kincên medenî li xwe dikin, sîlah li cem wan mane. Dema te darê gundekî seydara tene ye û meqeratê di wan tene ne û kişandina wan ji dervayê Efrînê şûna wan hêzên ewlehî ya giştî yê girêdayî bi hikûmeta Sûriyê ve hêdî hêdî li şûna wan tije dikin û reqema xwe jî belav dikin ê tawarê li ser muxtar û ê gunda heger gihatsek bibe. Di heman çarçoveyê de roja Sêşemê heştê Nîsana 2025 an berpirsekî Wezareta Berevaniyê ya Sûriyê ji medyayê re ragihandibû ku wan grûpên çekdar amadehiya xwe ya serbazî û bazgehên xwe li Efrînê kêm kirine. Ev gava derketina grûpên çekdar piştî wê yekê hatiye ku dehê Adara 2025 an jî Fermandeyê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD Mazlûm Ebdî û Serokê Dimkî yê Sûriyê Ehmed Şerع rêkeftinek îmze kir. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.